Di berdewamiya operasyonên hêzên Sûriya Demokratîk de li herêmên di navbera parêzgehên Dêra Zorê û Reqayê de. Bi armanca girtina riyên piştgiriya rêxistina Daişê di navbera her du bajaran de. Hesedê di pêşketinê de berdewam e û taniha gelek deverên stratejîk ji çekdarên rêxistina Daişê paqij kirin e. Rayedarên Hesedê da nezanîn ku di heya mavê hefteyê de hêzên Encûmena Dêra Zorê ya Leşkerî ku di kampaniya Xezeba Ferat de beşdarin. Bêtirî sî gund û pêncî baxçe li Bakurê Rojavayê gundewarê Dêra Zorê piştî pevçûnên tund bi çekdarên Daişê re kontrol kirin. Û îro danêsebehê jî karîbûn kontrola xwe li ser bajarokê Ebûxweşab û hejmara gundên li derdorê ku 7 kîlometr ji navenda bajarê Dêrê dûr in bisepînin. Her wiha li gorî rayedarên Hesedê, firokeyên hevpeymaniya navnetewî di vê operasyonê de piştgirî yeke mezin dane hêzên Encûmena Dêrê ya Leşkerî. Ji aliyê xwe ve serokê Encûmena Leşkerî ya Dêra Zorê Ahmed Ebûxewla ragihande ku hêzên wan di erkê xwe de bo cudakirina Reqa ji parêzgeha Dêra Zorê berdewam in. Û anî ziman ku dê ew ê di demeke nêzîk de bigihên çemê Feratê li Bakurê Rojavayê Dêra Zorê. Û li gorî fermandariya hêzên Sûriya Demokratîk, texmîn heye di demeke nêzîk de hemîriyên piştgiriya Daişê ber bi bajarê Reqayê ve werin girtin.